Tu zirar û ziyan hene gelo? Hêvîdar, li gorî daxuyaniya dawîn ya Walîtiya Stenbolê heta vê kêliyê jî tu ez bêjim agahiyên ku avahî rûxiyabin yan jî xisareke canî çêbibe nîne. Tenê li navçeya Fatihê avahiyeke sêqatî ku kevn û vala bûye rûxiye ye. Wekî din li seranserî Stenbolê piştgirîn helbet hîna berdewam dikin. Lê eger tiştek hebûye heta vê kêliyê jî ew agahî digihîşt walîtî yan jî AFAD'ê diyar e. Heta vê kêliyê ku nebe tu xisareke canî û madî nîne, lê helbet ew erdhêj em bêjin tirseke gelekî mezin li ser Stenbolê çêkir, li ser me hemûya çêkir. Xelkê Stenbolê hîna vê kêliyê jî pirraniya wan neketine hundir. Bira hevkarê me hinekî nîşan bide xelk berdewam bi berf bi park û baxçe û cihên vala va dimeşin. Ev der jî hûn dibînin xelk li nava parkê qerebelixekî gelekî zêde heye. Hîna xelk berev bi parkê ve dimeşin. Helbet li gelek navçeyan li seranserî Stenbolê em bêjin tîmên pişkinîn û lêkolîn û çavdêriyê hîna xebatên xwe berdewam dikin. Lê heta niha tu agahiyên canî û madî xisareke zêde ya madî em bêjin ku derneketiye. Lê eva weke ku hişyariyeke dawîn be pispor bi vî avayî bi nav dikin bi taybetî Nacî Görür li ser hesabê xwe yê X'ê li ser hev postên nû parve dike dibêje ew erdhêja ku çêbûyî nayê wateya ku ew enerjiya ku li ser hêlên erdhêjê heye kêm dike berova jî wê ew stres zêde dibe pêşbîniya erdhêjeke zêdetir ji pileya heftan ji bo Stenbolê ji mêj vaye heye, dibêje ew êdî ew dem nêzîktir dibe bi vê erdhêja dawîn re jî enerjiya wê hêlê zêdetir dibe, carekê din bang li rayedaran dike ku tedbîr bêne wergirtin. Wezîrê Veguhestinê jî daxuyaniyek belav kiriye, dibêje hem li ser rê û durban, li ser xetên metroyên, li stasyonan, li balefirgeh û nexweşxane û cihên ku xelk bêhtir lê dibe, Tu xisareke canî nîne. Saet beriya çendekê cigirê şaredarê Stenbolê ji daxuyanek belav kiriye. Ew jî dibêje tu agahiyên ziyaneke madî û canî negihiştiye ber destê me lê em bêjin ku rewşa xelkê Stenbolê em metirsî berdewam dike ji ber ku pispor dibêjin heta sê çar roje jê wê dûmahîkên wê berdewam bikin eger xelk nekeve hundirê mala baştir dibe. Bi qasî ku em dibînin vê kêliyê xelkê dî bi torbeyên binêrin bi hevkarê min nîşan bide bi torbeyên xwarin bi ez bêjim çiqinên xwe di destê hinekan de em betanî dibînin cil û kilîman dibînin berev bi parkan ve dimeşin. Dîmenên ku li gelek cihan hatine girtin bi taybetî li behra Mermê em dibînin ku av gelekî zêde diçelqe, metirsiyeke gelekî zêde bû, lê em bêjin ew xof û tirs jî bi sivikî ser Stenbolê re derbas bû. Rawîn, we çawa hest pê kir hûn li ku bûn wê kêliyê, li ofîsê bûn yan li derve bûn? Hêvîdar, ez û hevkarê min Zafer em hatibûn nexweşxaneyê, nexweşxana ku Sirri Siroye Önder lê razayî ye. Em li wê bûn bes hevalên din li ofîsê bûn ewana xwe avêtibûn derve em li ema li hefşa nexweşxaneyê bûn ji nişkê ve me dî lerizî xelk bi yekdestî di nava panîkekê de hewl dan xwe bavêjin derve. Hevkarê min Zafer heta beriya çar pênc deqa ji destê wî dilerizîn tirseke gelekî zêde helbet me jî hemû xelkê Stenbolê ser xwe re derbas kir. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji bajarê Stenbolê li gel me bûyî.